Sar niye çıkıyor? Bi rastî niha dema dibe Newroz, behsa navê Newrozê dibe berxwedanî, çalakî li hember zilm û desthilatdariya ku bi salan bû bi ser de miletê me yê Kurd taybet dihat kirin û dixwestin vê roja dîrokî hertim wenda bikin. Dixwestin vê roja dîrokî bi rengekî cuda cuda bidin diyarîkirin. Ji xwe wê rojê de bi xwe roja dayikê xistine yanî nav wê rojê de wek roja dayikê. Ê me ji bo roja dayikê rojên rojekî cuda heye. Roja Newrozê jî 21 Adarê ye wekî miletê Kurd. Dixwazin bi hertim bi pêvajoyê ku derbas dibin vê rojê bidin guhertin, vê rojê bidin wandakirin. Lê ew berxwedanî, ew serhildanên ku çêbûn helbetê wê hertim roja Newrozê bi çalakî, bi kêfxweşî, bi berxwedanî wê bê pîrozkirin. Rojên Newrozê rojên herî dîrokî ne. Rojên wek dibêjin yanî rojekî tarîxî ye li cem me. Ji ber ku di wê rojê de peyamê ku em didin wek jin li ser vê rojê bi xwe roja Newrozê hertim peyamên menî hunerî yê strangotinê be, yê govend be, yê şano be muxatabê gelê xwe em dikin. Niha di hemû dîrokê me de, dîrokê me niyê Kurda de, tu bîne aliyê çandiniyê, çandê, lorîk, zimanê dayikê, evaya ji xwe ji ber ku hatiye parastin ji milê dayikê de, ji ji dema pîrikên me de, dayikê me de her tim ziman, çand, kulturên ê ê folkloriyên resen yê Kurdî hatiye parastin. Ji ber wê em jî niha bi rengê wek jin cil û bergên me, stranên me, dengbêjiyên me her tim em zindî dikin di va roja de em tînin ser ziman. Parastina rastî jî parastina çandê, çanda resen û zindîkirina wê di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de dengek veda. Yanî çi ji komê me dibin, çi hunermendê me nî jin dibin, çi kesên jin ku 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 hertim ew hunera pir xweş di hundirê wê de hebû, di nav civakê de hatibû fetisandin, di pêvajoya vê şoreşa Rojava de ku derxist li pêş û hertim hewl da ku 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 vî dengê xwe û vê peyama xwe nî ku ku zindîkirina çanda resen bigihîne cîhanê. Ji bo vê jî niha ji bo Newrozê her sal. Her sal komên me ji Dêrikê heta em bêjin kantona Hesekê tê hazirtiyên ji bo Newrozê tên kirin. Komê me wek xweser him di milê amûra de, him di milê deng de, him di milê em bêjin govendê de be, şano de be Rastî jî yanî ber bi çav e yanî her sal her kes dibîne xebatekî xweş û baş tê kirin ji bo Newrozê. Komê me her tim amadekariyê wa hene. Ji ber ku îsal li ber çava yanî pêvajoyekî ku ku şoreşek di nav şoreşekê de hat lidarxistin. Pêvajo jî bi çekî hesas e, cuda ye. Niha hazirtî tên kirin rastî hazirtî ji bo Newrozê tên kirin. Amadekarî hene. Li gorî dîsa jî em bêjin gorî derfet û pêvajo em dawiyê de binan bê çawa bi çi rengî ji xwe stranê hilbijartine jî komê me û me hemiya jî li ser pêvajo ye, piştgirtiya YPJ'ê ye, li ser him jin destkeftiyên jin ê ku di Rojavayê Kurdistanê de hatin kirin, li ser stranê li ser Rêber Apo xwediyê felsefeya ku ku jiyanekî azad Îro em jiyan dikin li ser şehîdên ku xwe kirin rastî fedayê vî gelî ji ber ku ew bi xwe yanî ciyê pîrozbahiyê ne. Newroza me ji xwe destpêkê de diyarî giyanê va şehîda ye. Diyarî dayikên ku ku kezebê xwe kirin xelat ji bo vî gelî em hemî stranê xwe jî em diyarî wa dikin destpêkê. Ji bo pêvajoyê ku Ku rastî jî ku heta roja îro berxwedanî Rojava tê kirin û ev gelaya li ser piyayê li qadan di parastina de ta ku Newroza ku aniha bi ser me de jî bê em bi berxwedanî û bi parastin parastinekî mezin ku em bikin. Lê wek kantona Qamişlo ji Dêrikê em bêjin Koma Lefterya ye, Tirbespiyê Koma Şeyda Avzem e. Em bên Qamişlo, Koma Şehîd Sakîna ye, Koma Stêra Zêrîn e. Hunermend di nav de hene. Rastî ana ji bo hunermenda ji ber ku her yek li bajarekî dozene me çêdibe. Bêjin me Amûdê Koma Menî Dayika heye, Koma Şehîd Rîhan ya Govendê, Koma Şehîd Delîla heye. Yanî ev heme amadekarî tên kirin. Li Girbawiyê navçeyek ku girêdayî Qamişlo Koma Şehîd Rama heye ji xwe. Ji ber ku pêvajo ne zelal bû, pêvajoyekî şer bû. Heme endamên me nî çandê tu dikare bêje di bajarê xwe de di nav parastinê de bûn, parastinê taxa bûn, parastinên derdorê bûn. Yanî erê hunerî kar dikin lê dema dibe pêvajoya şer jî di nav taxan de wek parastin cihê xwe digirin. Li çi bê ser milê wan Di vê pêvajoyê de rastî endamê me ev kirin yanî. Ji ber wê ev bêj yanî teqrîba 20 roj e heye em komî ser hevdû bûne hemû komê me û xebatê xwe didin meşandin. Yanî zelalkirina wê ev 20 roj. Yanî berê jî ber ku hat gelek tiştên me hatibûn diyarîkirin û em çi bikin em çi nekin lê niha li gel hevdû her heftiyê du car e. Li cîna her heftiyê sê car in. Yanî her bajarek bi rengekî ye. Belê ji xwe dîsa jî ez Newrozê li hemû gelê Kurd ez pîroz dikim. Rêber Apo li hemû şehîdên Kurdistanê, li hemû malbatên şehîda, malbatên ku ku rastî jî cihê hurmetê, cihê ku îro agirê Newrozê bi saya wa şehîda ku heta roja îro li cem me tê lidarxistin, em li wa pîroz dikin û spas ji bo we.